Civana nivîskaran jî ciyekî mirofayî nîne. Îro bi deha nivîskarên Kurd di zindanan de ne. Mahaya we jî heye. Her nameyek, her qarteka ku hûn ji wan re bişînin, ew ê bibe hêza moralê û bibe îlham ji bo nivîsandina berhemeke wan. Nivîskar bi nivîsên xwe zanînê mayînde dikin, bi berhemên xwe civakê ronî dikin. Nivîskarên Kurd yên di girtîgehê dagirkera de nonerên tekoşîna azadî û demokrasiyê ne. Her wek çۆn mirov bi azadî li dayîk debêt, bo şewêyeş mafiyetî ke bo çûn û dîtga û dunyabînî xwe li çarçoveyê nûsîn de berceste bikat. Boya nûseran şwêniyan zindan niye. Nûseran pêwîst e bi azadî xeyal û dunyabînî xweyan berceste bikin li nêw kitêb û pertûkekaniyan. Ne bo zindanîkirdinê nûseran, azadî bo nûseran li her şwênekî cîhan bin. Zindan şwênî bikujan û tawanbaran e, ne şwênê nûseran. Nivîskar ronak bir e, pêşevanê gel e. Nivîskar rûmeta gel e. Divê xwedîtî nivîskara vekir. Nivîskar vicdanê civakê ye. Bila tu faşîst nefikire ku ew ê vicdanê civakê bêdeng bike. Tu hêz nikane pênûsa nivîskarê Kurd ê di zindanê de bidefîne. Nûseran mafî rawaya xwe ne bi azadî bîr bikinewa, bi azadî binivîsin. Zindan şwênî nûseran niye. Eger besala zindanîşiyan bikar, ew mihala bitwanê qelem û hiziriyan Kurd û bin bikin. Azadî bo nûseranê Kurd û cîhan. Nivîskar dilê civakê ne. Nivîskar hişê civakê ne. Nivîskar bîra civakê ne. Nivîskar û rojnamegeran parêzvanên azadiya ramanê ne. Azadiya ramanê azadiya gel e. Ji bo azadiya gel em rojnameger